Destên dizên zemên ên jêkirî. Fotoğraf dema nû derket û di ser Fransayê ra li nav milet belav bû, yên ku dijî wê bûn ne hindik bûn. Li wan welatên Xerbî rêberên dîndar digotin ku çêkirina însen bi tenê îşê Xwedê ye û nabe ku însanek jî rabe bi makîneya ku şiyana xwe ji ronahiyê digire, însanan çêbike. Dûra ew karê kafirên Xerbî gafahat welatên Şerqî tirs û talûkê qat bi qat mezintir bû. Berî diziya zemên bibe metafor û di şîîran keve, fotoğrafçî bi rastî jî li gor çavên civakê bûn dizên zemên û şerîetê destên wan qutkirin, fotoğrafxane bi arên gur hatin şewitandin. Vê dijberiyê heta ku hikûmetan bo ewlekariya xwe fotoğraf li nifûsan ferz kir û ferzên dewletê li sinnetên gel bada dewam kir. Kuman tekane fotoğrafên kal û pîrên me bi xêra ferza dewletê ji wan nasnameyan man. Elbet ne bi tenê gunehkariya bi fotoğrafan, ger meriv bihabûna fotoğrafan jî bi bîr bîne, nebûna derfetên madiyên wan salan jî nedihîştin ku awirên wan çaxan werin qeydkirin.